Wezareta Tendirustiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê amarên 24 demjimêrên borî de derbarê vîrusa koronayê ragihand ku di daxuyaniyê de hatiye kesên hatîn kerentînkirin, hejmara welatiyên di kerentînan de 8410 welatî bûn. Niha tenê 1491 welatî di kerentînan de mane. Ji 32 cihên cuda li herêmê ku 417 li Hewlêrê, 219 li Silêmaniyê, 826 li Duhokê û 29 jî li Raperînê. Her wiha daxuyaniya wezaretê got ku 6919 welatî ji kerentînê derketine û vegeriyane malên xwe. Pişkinînên di 24 demjimêrên borî de hatîn encamdan, 1123 pişkinîn hatin encamdan, 446 li Hewlêrê, 217 li Silêmaniyê, 450 li Duhokê, heft rewş li Helebçe û sê jî li Soran ne. Û di encama pişkinînan de tu haletên nû yên vîrusa koronayê li Herêma Kurdistanê nehatiye tomarkirin. Duh roja çarşemê jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî civînek bi rêya vîdeokonferansek li dar xist. Di civînê de Mesrûr Barzanî spasiya xelkên Herêma Kurdistanê kir ji bo xweragirî û pabendîbûna wan bi rêkarên xwe parastinê û rênmayên tenduristî. Her wiha di civînê de tekezî li ser giringiya berdewambûna rêkarên xwe parastinê ji vîrusa koronayê kir. Qonaxên asankariya jiyana xelkê jî di civînê de hate gotûbêjkirin. Her wiha Rêveberiya Tendirustiya Hewlêrê jî ragihand ku 11 kesên din ji vîrusa koronayê li Hewlêrê baş bûne. Li gorî amarên dawiyê Rêveberiya Tendirustiya Hewlêrê tenê li bajarê Hewlêrê 151 kes ji vîrusa koronayê baş bûne. Di daxuyaniya Wezareta Tendirustiya Herêma Kurdistanê de hejmara giştiya rewşên vîrusa koronayê li herêmê jî hatine belavkirin ku hejmara giştî kesên bi vîrusa koronayê weke xwe maye ku 337 kes in û di nav de rewşên jiyanjidestdanê jî 4 kes in. Lê rewşên başbûnê roj bi roj zêde dibin hejmara wan ku hejmara giştî ya kesên ku ji vîrusa koronayê baş bûne gihişt 304 kesî û hejmara mayî jî di bin çavdêriya pizîşkî de ne. Di dawiya daxuyaniya xwe de Wezareta Tendirustiya Herêma Kurdistanê destxweşî li pizîşk û karmendên tenduristî û tevahiya tîmên pizîşkiyên di kar de nekir û carek din daxwaz ji welatiyan kir bi tu awayekî ji malê xwe dernekevin û pabendiyê bi rênmayên tenduristiyê bikin û di dema pêwîst de jî peywendiyê bi hêla germa 122 jî bikin.